Ez ê herim ba Xalis Naîfoğlu. Xalis li Midyadê bi cil û bergên binêrin yên heremî. Em nebêjin yê kurdî ji ber ku Suryanî jî li wê der hene, Ereb jî hene li wê derkê. Malûm e wê de demek jî Tirkmen jî hebûn, wê de hê jî hene. Îca cilên heremî ya xwedê ku ka van cilê min li min bûna yan jî cilê kurdî li ber min bûna çiqas ferqiyeteka wê hebûna wisa. Xwedê ku meriv wan dibîne hema meriv dixwaze here cem wan fotrafekî jî bikişîne. Ji ber ku îdî li her derî nayên xwe nayên kirinê. Xalis jî îro li dû cilê bergên yên heremî diçe. Xalis siba te bi xêr be. Ev cil û bergên heremî ez bawer dikim turîst zêde meraqa wan heye. Yan hemwelatiyên ku têne wê derkê ew jî ji xwe re ji bo bibîranînekî, ji bo diyariyekî dikirin nizanim gelo. Rewşa cil û bergên heremî li Midyadê çawa ye Xalis? Belê birêz Huseynek her roja we bi xêr bê bi rastî wego bi bereketan turîstan niha kê li Midyadê tê xuyakirin got em dibê derziyê bavêjine erdê nagê herdê bi rastî serê sibehê ve geştiyar got em dibê turîst ê hen hem ê wego bê heremê ên biyanî ê wek bên nav neteweyî û hemû tên ne Midyadê niha kê tên li cihên dîrokî digerin li dêr û mizgefta digerin Demê xweş wê derbas kin. Wexta ku tên digerihin jî dixwazin ku weke bê tiştê heremî bi kar bênin, wekî dî bixwin û vexwin. Yek ji waye jî ku cil û bergên heremî distênin û li xwe dikin û bi wanekê jî dîmenê xwe dikişênin, vîdeoyê xwe dikişênin. Bûya we jî van weke bê xatirên xweşik ji xwe re amade dikin. Nihakê jî Keseke li cem me ye ew jî weke bê xanimeke karsaza va cil û berga hem amade dike hem jî difiroşê wê agahiya dê me gelo çiqasî ev huner pêş ketiye û çiqasî dan û standin çêd bê û çiqasî ji bona aboriya wa jî başê bû. Fîrdews xanim hûn bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa vê îşê xwe bikin karê xwe bikin hûn çi difiroşin û ev turîst wexta gotin çiqasî kêfxweşî bo çêd bê. Belê Dinya alem tê vadire Midyadê zaf xweş e, pir xweş e. Ji bonî qonu qewî tên, ji bonî dêra tê, têne gezmaxa xwe dikin, tarîha me meşhûr e. Ondan sonra em tişta difiroşin vir şala difiroşin. Mesela em dêjine va hemavî. Hemavê me zaf meşhûr in. Dista çê dikin pîrekê me, nanê me ji vir derdikevê. Em serê xelkê girê din bi eşq, bi keyf, bi zaf xweş tê. Em rêhaniya dileyîzin, em şarqiya dibêjin, em çayek qehveyek ram dikin. Ava spiya me heye. Axlebe pay de têne ba me. Em dêjine va hemawî şal in. Şalê tênin bê xwe em serê me girê da çiro hûn girê din. Mesela em aîlekek tê. Em kuçuk heta mezin e serê wa girê din fotoğrafê xwe dikişînin. Bi eşq bi keyf zehf memnûn. Wextê wilo çi zehf eşqa me jî tê. Pîrekê me ji vir qet dikin yanî me ji vir derdikevê. Pîrekê me qezanmiş tê em qezanmiş dikin. Xelk bêtir wilo kêfa we tê wextê kêfa tê bêkêfa me jî tê. Em dixwazin her kes were Midyatê. Bi eşq, bi keyf. Weke tiştekî bereketa turîst hatiye Midyatê. Zehf xweş e Midyatê. Bi şekila min anê xwe ji vir derkerin ve xelkê jî ji ba şala ji me dikirin. Em çilo çê dikin mesela? Mesela em şala hemawiya em halo bandaja ji va çê dikin, morika li va dikin, pîrekê me çê dikin, morika li va dikin, sûslemiş dikin, em serê xelkê girê din. Weke va jî em dîsa aynî şekilde şalê me Em dirajin dîsa halo morika, pûlika, milê dikin wilo sûslemiş dikin. Em dê nist we, dê nist sêrê we. Pîrek bê, zilam bê, zarok bê heta cilê wan em çê dikin û xelkê bi eşq bi keyf li xwe dikin, fotoğrafa dikişên zaf tiştekî xweş e, zaf kêfa me tê. Bi rastî şewba koronayê Covid 19 hebû turîst piçikî sist bûbûn. Lê îro me dît ku maşallah bereket heye. Ev çiqasî kêfxweşiyê dide herêmê? Zaf xweş e bereketek tê bê qey hatî mîdya zaf aşqa me tê xelk zaf bi memnûnatî tê yanî mîdya dînlar ve dîlar diyar dibêjin ava bil aşq ve dîn irq ayrım olmadan zaf xweş e mîdya tê em dixwazin her kes were mîdya te me bibînê tarîha xwe me bibînê mesela kevirê me meşhûr in gümüşê me meşhûr in ava spêya me meşhûr a dêrê me meşhûr in tarîn ya hemû tarîn Ava spiyê me heya, însanê me zehf qenc in, misafîrperwer in. Çilo dixwazin werin yan kî tê memnûn tê zehf eşqa me tê wextê wilo dikin. Ez bawer dikim hûn ne bi tenê difiroş hûn serê wa girê din ne wilo hûn çawa mesela ev çiqasî bala wa dikişên dîqeta wa dikişên û çiqasî xweşa we çê. Mesela wextê mişterîkek dibê dê ev çi ye em dê hemawî ne yoresel in em serê wa girê didin em bandaj dên em pûşiya dênin Wilo xwe dimêzin zehf xweş xuya dike fotoğrafê xwe dide abla di zehf tiştekî min xweş di mesleka we zehf xweş e zehf em jî memnûn dun ew jî memnûn in pîrekê me hemû ji ber desteklemiş nanê xwe ji vir qezanmiş dikin em jî wilo maaşê min em tiştê halo çê dikin em dixwazin tu turîste werin em turîste çekmiş dikin eşqa wê tê yanî kî gelek tê turîsta ji bonî va jî tê gelek ji bonî tarîha me tê ji bonî mîdyata me tê bi eşq kêf çin zehf kêfa me tê. De baş e weke ku bê kesê ku nehatibê Midyadê hê nedîtibê banga we çaxriya we çi ye? Muheqeq ber werin. Em her kesî dixwazin werin Midyata me zehf xweş e. Tarîha me heye, şalê me hene, însanê me zehf xwe em reyhaniya dileyîzin. Em tiştekî pir xweş e Midyatê. Yanî em her kesî tavsiye dikin. Her kes gelsin Midyatê. Bekliyoruz. Baş e mala we va em spas dikin. Ser çava birayê. Maliya va. Birêz Huseyîn Eker nihakê em li kûçeke Midyadê ne got bê kûçan huner û çandê yanî sanat wê kultur soqaqî em li vir in. Bi rastî ev der jî weke bê cihê jinên Midyadê got hunera xwe derdixine holê û wa tişta amade dikin difiroşin nihakê ev der jî wilo bûya. Fîrdews Axgûn xanim jî bû mêhvana me hem behsa xebata xwe kir hem behsa geştiyare kir em bê saeta wê xweş û Xwedê bereketê bixe îşê we de û dîsa gotinên din navendê.